Piştî krîza Sûriyê dest pê kir, qurbaniyên herî mezin zarok bûn. Di sala 2016 senterek li navçeya Toreq ya li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi alîkariya Rêxistina Cûdî û Rêxistina Ziwa ya Amerîkî hate damezrandin ku tê de çalakiyên taybet bi zarokan têne lidarxistin. Ev senter di warê fêrkirin, dilxweşkirin, piştevaniya derûnî, pizîşkî, fêrkirina zimanê îngilîzî û fêrkirina muzîkê kar dike. Yekê hêva 4016 wekî Munezema Ziwa, Munezema Cûdî dev rûniştin. Munezema Ziwa weke manih dixwest meşruekî te'lîm qedmênê. Munezema Cûdî jî hat gundê Toreq, mentiqan Hamlê me teqîmek çêkir di gund de. Derket 100 aile Sûrî bê medrese ne. Ji nav wan 100 aile 170 talib bê medrese ne. Dûrî medrese ketine 2 sal û 3 sal. Fe merkez qediman merkez te'lîm gêr resmî. Heta hikûmet yan UNICEF helek ji were bîne. Ser ne heyva me xedematê te'lîmî û terfîhî û de'net îctîmaî û umûrê sihî û tibî me qedimandin. Yekê heyva deh 2017 yekê heyva 11 2017 medresa UNICEF vidê vebû. Fe meşruê me çû plana doyê. Wekî em zanin dema te'lîm vê derê kêm e di Kurdistanê. û new'iya te'lîm jî rastî merasê UNICEF û penabira mixabin ne gelekî zêde. Fe merkeza me weke de'm te'lîm e ji va tilaba re. Rêveberê Sentera Toreq ji Arkê re behsa corên çalakiyan yên ku têne pêşkêşkirin dike û dibêje armanca wan jê zarok nêzîkî xwendin û fêrkirinê bibin. Ew du sal e me dest bi vî karî kiriye. Projeya me du sal e yanî par me dest pê kir sala 2016. Sala dîrasî 2016 17 me dest pê kir. Projeya me ser esasê te'lîm bû yanî senter te'lîmî ye, fêrkarî ye. Ji xeynî te'lîmê xedematê de'm nefsî îctîmaî me qedimandin zarokan re û îdafê le terfîhî yanî dirosê terfîhî. Yanî siba 75 cem me sala ewilî 75 fêrkarî bî te'lîmî bî 25 terfîhî bî. Armanca me gelek taban me dest pê kir ji laciyê Sûrî taban penaberê Sûrî gelek zarok dûr xwendê ketibîn 3 sal 4 sala inqîta çêbûbû. Ji netîca nû penaberiya wa ji dewletekî hatin dewletekî hinek hejirî hinek bazdan netîca herbê zirûfê welatê me yê rojava zirûfê nexweş alem netîca penaberiyê gelek zarok dûr xwendê ketin yan paş daman yan teexur dîrasî wek erebî dibêjin wara çêbû. Fe ev xelela ha mewcûd me hewle kir em vê xelelê bikarin biewdênin bikarin yani de'mekî ji zarokan re biqedimê ji vê ser vê mişkila wa têne mişkila te'lîm. Zarokên ku têne vê senterê keyfxweşiya xwe ji Arkê re didin diyarkirin. وقتی ام اول جا ام هاتن فيدي ام مبسوط بو ام خوش بو انه مدرسة ما سوري بو و انسما ام متعلمين رياضيات كردي كحم علوم واتشتحمي وفا انسما ارشاجي هي مثلا مشكلات شتك تشيبو ام تشنجمجي و استا انسما رقص هي استازما ايه رياض رياضة هي متعلمين تشتا. Mamosteyên vê senterê dibêjin tevî zehmetî di fêrkirina zarokan de heye lê armanca wan jê ew e bi zarokên penaber re alîkar bin. Zarok طبعا ê Kurdê me Rojava ne û nasihê Iraqî ne. Ji merhelê bêjin 5 salî jî em yani werdigirin heta 15 16 salî jî henin. Wek te got zehmetî me dît destpêkê wek beşê te'lîmî fêrkirdin. Ji ber ji medresê xwe qut bûbûn wexta li Rojava bûn û li Iraqê jî piçikî mamoste astengî didîtin heta wan yani wan vegerandin ser sikê em bêjin. Ême ez bi xwe beşê çalakî didim. Bi rastî gelek xweş e yani armancê bes em nefsiya wan biguherin em ji wan cewê em bêjin wekû herb û nefsiya got piçikî têk çûbû em biguherin em hewl bidin yani kêfxweşbûnê têxin dilê wan de. Ji bilî vê navendê bi dehan navend û dibistanên din hene ku zarokên penaber û derbeder tê de têne fêrkirin. Hêviya malbatên wan zarokan ew e ku vegerin welatên xwe û rûpela penaberiyê ji bo zarokên xwe bipêçin.